Temaşevanê me hêja merheba ji ber bernama geştyar em dîsê pêşberî we ne em li gundê Dehla Reş ê girêdayî navçeya Ruhê Girê Sor in. Pirayî Sîwrek jî divêjin lê navê wê kurdî Girê Sor e li hêla herêma Qereçdaxê yê. Ji xwe em ji van kevranan jî fam dikin ku em li hêla Qereçdaxê ne kevrê reş in, kevrê gir in. Bi van kevranan jî mesela li hêla Qereçdaxê wer dikin him dîwarê xwe yê mesela vêjinê hewşê sînorê xwe nîşan dikin, sînorê erdê xwe her wiha mesela vêjin nîşan dikin, lê dikin bi viya wî û her wiha bi kevira Xêniya jî lê dikin hêla Qereçdaxê. Ew bi kevira xwe ta ke xênî lê dikin bi rastî jî yanî tu çi bikî jî xera nabin û kevir jî werê ne havînî hênik in, zivistanî jî germ in. Lê êdî wek em divînin jî hêdî hêdî dest ji kevira berdin ji ber ku kevir zehmet in bi rastî jî şikenandina wê, birîna wê û lêkirina wê zehmet e. Hêdî hêdî ew jê din pirîkê Ber wê derê. Lê mesela ev kevir jî, kevirê reş jî nîşana Qereçdaxê yê. Em jî li gundê hêla herêma Qereçdaxê dehla reş in. Em ê hêdê dî xwe bere nav gund in û mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin û em ê rewşa me bipirsin. Mezûbanê me jî li benda me yê. De ka em dûdirêj nekin û em dest bernama xwe bikin. Ka ez ê werê her. Te ka bûm ji bidin pê min. Şevek nivî şevê dalo digiran ya xewê da Şevek nivî şevê dalo digiran ya xewê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da. Belê temaşevanê me yê hêja em niha li ba mazûbanê xwe ne Xalo Remezan û civat jî me gerandiyê ew jî xalê me yê gund in giş rûniştine. Tav jî heye me xwe dayê ber tavê. Em ê serî dê bi wan sohbet bikin û dûr em ê hêdê hêdî xwe bera nav gund in. Xalo Remezan merheba ji te re. Merheba serçavan hûn ji xêr hatinin. Nav xêrê de bûm çawan û baş înşallah. Şên spas dikim mala we ava be ji boy bernama jî zor zor spas dikim. Sax bin. Di serî de em veya bipirsin gund çend mal in û merivê hewdû ne? Belê gund degera 250 xaneyî û heft ber em dibêjin. Ew heft beran jî merivê hev in tev. Tekê xerîb li vira li Qerebaşe tune yê. Yanî em bi kurdî jê re dibêjin dehla reş. Li vira kesekî xerîb tune yê. Heft ber in. Ji va berana jî tev bav û kal da jin danin stendin in, ji hev zewicîn in, kesekî xerîb lê tune yê. Belê. Gund mesela pirey kar û barê wê çi ye li gund? Li ser cotkariyê ye, li ser heywanê ye, em bêjin işte tarimê û dem dem ciwanê me na ji vira diherin Stenbol ji xwe ra karê demsalî û va tiştê çopê dişuxulin. Bi vî rengî ve debara xwe dikin. Erê. Ew karê çopê hûn dibêjin çi ye? Çi kar e? Belê, eva ev şûşeyê me yê avê pet em jê re dibêjin. Ewana jê re teyî bi tirkî dibêjin gerî dönüşüm. Evana top dikin, depo de top dikin û wana dişînin dibin dixin nava Em bêjin çopê û wana top dikin û difiroşin. Derin bajarê xeribiyê wana hev didin he? Belê, debara xwe bi wiya dikin. Av û gundê nav vî gunda de ew xaniyê ku hûn dibêjin û ew tiştê ku hûn dibêjin wana jî tev debara xwe li ser karê çola û tên li vira ji xwe re xanî çêdikin, debara xwe derbas dikin. Belê. Û heywan ji xwe re pê dikirin, heywan dişixulînin, heywanê xwe pê debara xwe derbas dikin. Li ser em bêjin hem debara wan li ser heywan e û hem jî karê demsalî em bêjin diherin pîvaza, diherin patata û diherin findiqa, diherin pembo. Yanî gelê me bi rastî jî di vî milî de xêretlî ye. Ji bo yê ku em bêjin motajî kesa nebin şev û royê xwe dikin yek dişuxulin. Em dem dem dixwazin li vira erdê me yê vira gelek in bi kevirê Em dixwazin yanî hinek destê xwe bavin ji vira da bêjin em ê ji we re va kevrana paqij bikin, em ê ji we re 15, 20, 30 heft bîra vekin, bîrê sontajê em dibêjin. Bi ser du sed, 300 metre jî eger kûrbûna wê çêkin. Lê va gela hewciyê deran nabin. Hemû kesê li vira mesela gelê me ji berê da bavû kalê me me bi xwe jî dî heta emrê min way 60 e me xwe gihiştê birinc ya Qerejdaxê bi navû deng bû. Ê em bêjin di vî milî da vî gelê me va birinca bi rastî jî yanî wa tişkî xweş derdixistin, dişuxulîn, avê xwe berra ser vê erda didan bi keda destê xwe, bi wê xwîdana eniya xwe hemû tişt bi desta bû. Lê îlo îmkan fire bûnin em dixwazin yanî hinek destê xwe bavin ji vira da va erdana paqij bikin û va gela jî wiya dixwaze me hewceyê dernekin eva tişkî pir girîng e û ji vê re jî ez dixwazim hinek alîkariyê ji vî welatî re bikin. Ji ber ku erda welatê me bi rastî jî zêr e yanî him binê erdê him serê erdê lê wek me got piştgirî tune, alîkarî tune. Ka hinek bi zanabûn nakin ka çawa yê em êdî weya em nima karin ji hevdû jî derxin. Berê xal wek me got em li gundê wan e. Di serî de me got em ber sohbet bikin û ji em hêdê di xwe bera nav gund in û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin hala min rewşa wan jî bipirsin. Vê gavê em vêjin gotinek tey dawî hebe em bigirin û em ê hêdê hêdî dûr em ê ji xwe hevdû bivînin. Lê em ê hêdê di xwe bera nav gund in gotinek tey dawî hebe em wê jî bigirin. Çavê min e ji bo keda we zor zor spas dikim. Hinek tişt hene gerek em bêjin eyn dema wê jî hatiye lê bi rastî jî wek te got erdê me zêrîn e zêr e eyn axa me jî zêr e lê miqabil kes destê xwe nav ji me da destekê nade me ku em jî ji vî welatî ter nekin em vî welatê xwe ser piya bêlin bira çanda me û wenda nebe Em dixwazin hinek tişt bi pêş kevin, di dilê me de jî heye lê îmkanên me tune nin. Ew ê ku li vir wa halê wî jî hinkî wa îdara wî çêdibe, baweriya wî li welêt û ji vê tiştê ku bawerî nayne derê hinek derê di wê yatirima xwe û wê tiştê xwe çêdikin, erda dikirin. Ku bixwazin baweriya vê welata hebin ew ê hemû yatirima xwe û Tiştê xwe nê li vira wê çêkin ew ê bêjin bira zengîniya me li welatê me be. Bi rastî jî welatê me zengîn e, axa me ji zêr e yan. Baş e xal, wê çaxê em ê vê gavê xwe bera nav gund in. Em mêvanê wan e. Hala ka min berê gund jî çi heye çi tune. Belê temaşevanê me ye ja. Em cem mehzûbanê me bûn xalo Remezan û xalê me wekî din ê. Em ê hêdê hêdî niha xwe bera nav gund in. Çawa in baş in? Baş xwe ji te re hûn çawa in rehet in? Bera sax im malê ava hûn dikin kar kî bikin ez bawer im. Dorî em ke cê bihêrin bidin heywana û heywan hinkî. Ya yani ana ceh hûn ê bihêrin bi vê makînê makîna awê ye ya na? Na makîna a me nine a xelkê ye em pê lê dixin. Tabî êdî Heywan jî bî zehmet her tişt ba bî. Mesela te got ba bû ceh çi ye kuliya wê? Ceh anka yek û 200 falan e. Erê. Êm ebetir. Zaten şîr doğru dürüst pere nake. Kuliya şîr çi? Ma were got kuliya ceh çi kuliya şîr. Em bidin ber ew du. Hem hama qafa qafa yê tu. Ew jî yek û 200 wan e. 200 yek û 300. Ew jî wekî noyî. Yani tu divê xelas nake. Na xelas nake imkan zaten ka wî êmê wî mesrefa wî wekî dî ki boş ser zaten. Em mecbûr in. Ji xwe ji vistanî çêre ji ber ku berf û baran heye hûn nikarin bibin çêre divê hûn êm bikin. Çend meh mesela hûn êm dikin keko? Ortalama em hem pênc meh şeş meh zaten heywan ê hundir e tamam der der jî naxwe zaten kamê der xwe bi ku derê zaten ew qerebalix em nikan bi derve jî. Heywan ne pez e he dewêr e. Giş dewar e. He eyn dewar. Çend çend in keko? Çi çend dewarê we hene? Dewarê me ne hemen işte. Ew avalê me jî li wir band dike. Em ê ana miqrefonê dirêj te bikin. Ji wî alî me rê band ki xweş e. Bîstin he? Na na ne dihebin. Ne dihebin he. Dewar jî pir êm dixwin ne were. Yani golik in ya giş dewarê mezin e golik in dewarê gir in wekî ne. Anha hûn ê çi xwest cih bihêrin çend kîlo? Wele kîlo olarak ne rast kerem ew dikin ama du ewa me Du ew du tewle. Erê em ê du tewle an xwe lê xwin heta wexta diqede em ê car jî heywe bise em ê. Hela ka were min cih bidin cihê te çawa ye yo? Ev ya te kiriya ê malê ê wê erdê we me de. Ve ê wê malê he. Ê merê malê. Belê. Ev ya ne cihê reşê ya na? Na cihê reş ne. Ev cihê ê spî ye ê çi ye? Normal cihê spî ye. Ê spî ne? Cihê spî he. Ê cihê reş ne buhatire? Zaten va cihê jî ser me çi tê maliyetê tu zane. Tê çi? Vaya du qatî yanî mecbûr em boyê em dê erdê me boş nemînî dê em dikirî. Mesela va ca heta me re tê maliyetê du sê cara radikin. Du cara gubre didin em îlacê didin, di heqê bîçerê didin, heqê motorê didin. Yanî fiyetayê art yan hemen hemen qat û nîv kê dibîne. Ê mesela me qala erd jî kir, erdê we jî heye. Hûn çi zêde ceh genim çi ye? Ya genellikle ceh genim nîsk e. Nîsk e. Mesela hêla Qereçdaxê em lê dinerin giş kevir e nav erd. Hûn çawa diçin, çawa radikin keko? Neçar em gi kepçe îmkanî ve em dikin erd. Onda sonra em diçin. Hûn wan kevira radikin he? Kepçe îmkanî ve zaten ancak wekî no bû yoksa yani Na tu nikar. Kevir kevir naqede zaten em kepçeyê jê radikin cay jî naqede. Her sal gerim cay jî vedin. Yanî me nikare bibêjî wek ceh û genim li serî nû di şîn tên kevir. Ê way wekî no ya. Hûn radikin dîsê derdikevin arê. Erê em her sal radikin tim derdikevin yanî. Îcarê hûn ê vana hûr bikin we hûr kir pê vê. Xwe tam hûn êm didin dewar. Hûn tişkî dijî davê ne ka ma davê jî ne ya tenê ceh e. Na ceh tenê nin ê me vaye mesela ceh em anka dêrin kapeka nîskayê yê veya kapeka normalê yê ê me yê em gişî qarişmî te tev kayê qariştirmîş dikin. Tev hev dikin o? Erê gişî qariştirmîş dikin makîno didinê. Xwe tam hûn tenê ceh bidinê pê bêşî. Na wekî tenê venav. Dewir jî pê bêşî ne warê? Tişkî warê hey ne? Erê erê ya. Ez jî tişt nazanim yani. Ez gundî me ez jî yani. Yani erê. Gunda mezin bûne. Û hîn jî bi xwe dê ez derim gunda. Gund xweş jî. Nav xêr keko? Silêman. Keko Silêman zewcandî zarok jî heye ez bawerim. Zewcandî zarokê me. Zarok çend in? Sê hev in. Xwedê bihêle. Lawik in. Mezin çûk in? Mezin in. Mezin in. Erê. Ew jî tu wan dişînî ber dewariya na xwe tak çêrê mêrê? Anko êdî dewar nare çêrê yê me. Havînê lo havînê ya jî. No havînê jî nare yê me. Wa him qe naşîn. Gavanê yê. He gavanê gund heye he. Erê gavanê yê. Hûn û gavan çawa la dikin serê çêlekekê hûn çi didin? Ya serê çêlekê cota çêlekê ez wekî 40 milyon. Çiqa wele tam hatırlamış nakim ama. Nayê bîra te. 35 40 milyon arası var. Tişî were. Wa xwedî makîne jî ha. Bira tu xêr. Hawar kerem ke, hawar ke. Merhaba ji te re. Ji wir de te digot nizanim çawa çilo kay ca me ji te bipirsin. Çawa yî tu baş î? Sax be, Xwedê ji te razî be. Sîpas hevalê delal. Tu hatiyî cih bihêrê. Erê. Ev makîna te ye. Erê. Ev îsal çend sal tu vî karê dikî keko? Nedeh sal e. Nedeh sal e. Erê. Berî nedeh sal te çi kar dikir? Normal min şofirî dikir. Erdî men ez çiftçî me. Ew. Di nav de tu vî karî jî dikî? Erê. Gedê min el malê dere Stenbol. Çaxa gede hazir be ez nayim, ne hazir be ez têm. Ew dike he? Ew dike. Çûyî Stenbol çi? Nexweş çû wira tuxtor. Xwedê şifa bike. Min got belkî ji bo kar mar çûyî ew. Îca mesela. Debara xwe viya dike. Debara xwe tu viya dike. Erê. Tu çawa serê kîsa disînî, kulya disînî, tewl û vedûne? Tona wê em şêst milyonî dêrê, dewra wê jî şeş torba digirê 20 milyon em dêrê. Ew dewla wê ye ne werê? Ha belê. Ew. Ê karê te baş e mesela tu. Meşku baş mecbûr im. Îşik tun û. Na na yanî tamam belkî em vêjin wekî dê ke hebite bike mesela vî kara tu pir tu rojê çi qasî mesela dihêrê? Baxliyê ceyî ce pir be ez rûyê 200 milyon 300 milyon dihêrim. Ê tu nebî jî 100 milyon e 50 milyon e. Tu wekî dî ji dere gundê wekî dî ya tenê ev gundayê? Va gundayê ez aşayê Qerebaşem Urgulî. Na na yanî gundê wekî tu nêşti digere ji bo tu ceh bihêrê. Bank çaxa bank ez derim. He. Ê mesela rojê me rê 200 milyon 300 milyon derxe ne xerab ez dibêjim. Baş e. Baş e ne? Erê. Tu divê ne baş e. Yê hero tune. Û erd te ko keko erdê we jî heye? Erdê min indik pênce şêz dorim erdê min. Pênce şêz dorim. He. Hûn ew dikin çi ceh ya? Ceh genim, nîsk. Ew. Hêla Qereçdaxê erdê wê çawa ye? Mesela kepçe kirî we giş. Mesela tu ceh û genim xwe ta diçînî baş jê tê? Normal abi wala. Eh. Yani ji ber ku em hatin jî di rê de mesela berê jî me dîtî. Bayê guvre bayê xwe dernaxe. Em diçîn jî yani normal. Yanî em vêjin tovê wê buhayê, derman buhayê, mazot û bîçerê çi tişkî namîne. Bîçer jî erê ya. Yanî tê bîra min, min ji hevalkî sewal kir ser erd bû. Me got ka çawa ye roj? Ji min re ew got, Gola welleh gi ne ji eyba dinyê ba ya. Got ji bo merv û dost û cîran nevê ji erdê xwe beya riştî, got min erdê xwe min neçand got ber guş bûyî xisar. Ey norî, norî ya. Got ji fediya eyba şerma dinyê got ez diçînim yanî. Evet. Ê ka hûn dest pê kar nakin? Me dest pê Belê ka wa dest karê xwe bikin hevalê me û em ê jî binerin bê ka çawa çê dibe, çawa dihêrin. Me ew kê ê biçûk dîtinê bi rastî jî wa nizm davêjin û hûr dikin. Heta ji bo diya xwe jî ez çûm ew di demakê heywênê wê jî hebû weke em bêjin bizin û wekî di hebû digot hela viya bivî ji me re bihêrê min çû jêr dihêra. Ji ber ku êdî nema karê diya min. Lê ez karim mesela ser wê were bibêjim. Ji ber ku wextê xwe de pir bi heywan û pez û vir di wê de eleqe bûye û karê wê kirî. Bi rastî ji wan pir hez dike. Mesela carna bi erebê derbas dibim derin gi pez mez divînî diya min wer divêje divê xwe xweziya min bi dilê wan ana ez di nav wî pezî de bama ana cem wî de warî de heqwa dilê wê dêşê ji ber ku hezkirina wê ji ewil di zaroktî de kirî. Mesela ma em divînin ciwanê me xwe divê heywan vir di wê de wa xwe aciz dikin. Lê ê me berê wek diya min mesela Wan divînî dilê wê dêşî xwe divê ana xweziya ez di nav wan de me maye. Belê wa hevalê me dest pê kirine ka me binerin bê çawa çê bû. Pake merhaba. Merhaba. Çawa hûn baş in? Baş, Xwedê ji te razî be, hûn be. Vir gova we ye. Hûn divên gov ne were? Gom. Erê. Çend dewarê we hene? 5 dewarê me. 5 dewar. Çêlek in? Erê. Belê. Wekî tu? Wa ez divînim wa wek nogin wan jî hene. He nogin in. Erê tev hev 5 in. Tev hev 5 in. Ê wele hindik e. Ê wele ew e. Ê çend heb çêlek e? Sê du sê çêlik di jî nogin in. Çêlekê we çi çi ji wan divêjin? Bi eslê xwe çi ne? Ew derê divêjin Holendî ne divê simet. Mangê simenter. Simenter e. Kîja baş e? Ê simenter baş e. Mesela rojê çend kîlya didin? Rojê 5 kîlya dide. 5 kîlo şîr he? Du hebe te got ne were? Ez bawer im ji bo malê yî. Erê ji bo malê. Ji bo firotinê wan du heb kêm e. Erê kêm e. Hûn xwedî dikin ji bo malê yî. Erê em ji bo malê. Hûn nafikirin mesela ji bo tevî hûn bikin penêr û wekî. Xwe ra dikin penêr em dixwin hew. Tenê ji we re yî. Erê. Hûn nadin keskî. Bara ji me re bi wekî tê de. Ê çawa yî karê dewêr zehmet e? Zehmet e wala. Wala. Mesela tu serê sibê radibî tu çi dikî? Serê sibê radim ez têm kayê didimê av didim golkê wan didimê binê wî pa dikin em derin nîja mal karê hundir dikin. Îca ê mal jî di stûyê we de yê? Erê ê malê jî stûyê me de yê. Bû nîro? Bû nîro em caş tê êmê wî didiyê ava wî didiyê binê wî ziha dike em car derin mal em îca şî mîvê dike em êvarê tê dajo hundir. Û temam. Şîva wan jî heye? He. Ew jî mesela te dît însan, mirov sê danan nan dixwin. Ew çend danan dixwin? Ew sê danan. Lê pir dixwin ne were? Dixwin dixwin têr naxwin. Erê wele. Ji ber ku gir in yanî. Erê. Ji ber vî ewî jî mesrefa wan pir e ne were? Erê wele mesrefa wan pir e. Ê hûn divên ê çawa bibî carê? Yanî heqê xwe derdixe mast û. Wele heqê xwe dernaxe. Em bi vê derê mecbûr em xwedî dikin. Çi bikin? Ja tişkî dî sewal bikim mesela li vir hûn sergînan jî çêdikin ne were? Erê em sergînan jî çêdikin. Ew sergîn hûn çi dikin? Dikin sowê. Erê. Yani hîn ew heye ne were hîn sobê. Erê em hîna sowa sowana dixinê. Xweta davê sobê jî hema agir pê dikeve xweş dibê gur dibe ne? Erê em dav soyê em îja do xwelî em do dav der. Erê. Mesela di salekê de ji bo salekê em bibêjin ardûyê salekê têra wê hûn dikin sergîn? Erê. A çawayê wê derê de me gi top kirî we tije bû. Loda wê çêkirî we? Loda çêkirî. Her lazim dibe hûn derin tê. Ava ji heta vira tije kaw me gi dayî dewêr. Gî dayî dewêr he? Ha ê baş. Ê baş xwekê. Gotinek te dawî hebe em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Me dît di nav dewara de yî. Oxir be Xwedê ji te razî be. Em divên qewet be. Wala. Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Xwedê ji te razî be. Xatirê te. Oxir be ji we re. Nabikeve hay nabikeve batil bê dera me dikeve Nabikeve hay nabikeve sirtêl siv dera me dikeve Nabikeve hay nabikeve batil bê dera me dikeve Nabikeve hay nabikeve sirtêl siv dera me dikeve Soza min û te beve. Keko merheba. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş Xwedê razî be. Tu çawa yî rehet î? Sax be mala te ava. Nav xêrê de be. Tu ji ku dihat tu deri ku? Em li vî gundî ne. Em li vir yaşamîş dibin. Em heywan xwedî dikin. Özellikle ez pez xwedî dikim. Ha pezê we heye? Me pez heye. Çend pez in keko? Ya pezê me heye ji te. Navê bera nezerî nebidin. Erê. Bera nezerî nebidin. Îsal em pir me pir zirar kir yanî. Çima? Heywan pir vîzikê ket yanî. Nexweş kete? Îshal yanî. Me kir nekir me önlemîş nekir. Îlac. Rehet nebûn, baş nebûn. Wele hinekî anoka yanî duzelmîş bûyî de îca kulekî baş nekiriye. Yani em divê. Çi dest pê kiriye? He? Kulekî yanî. Ew çi? Sap xestelixî heye. Ji vin kulekî he? Nexweşî yanî. Nexweşî ew jî. Yalnız em dibêjin kî tarım olarak yanî Birawer li vira vî heywanê me mêze bike. Ka nexweşiya wê çi ye? Erê nexweşiya wî çi ye? Yeri yerinde bira incelemîz bike û ona göre bira îlac yanî ji tarimê ji me re yardim bike yanî. Em li vira piyasiyê îlac digirin îlac pir bayî. Em tê de. Mesela we serî li ew cihê ku tu dibêjî ê berpirsyarê gi van mesela ziraet ya jî dewêr heywên ê gi lê dinerin. Em özel olarak yanî veterîner em danişmîş dibin. Bi taybet hûn derin ne? Gorê wî em îlac digirin feqet kî ji me pir biha tê yanî. Hûn divên bira hêla dewletê de alîkarî hebe. Dewletê de bira alîkarî ji me re hebe. Bira wir yeri yerinde vî heywanê me încelemîz bike. Ka bê nexweşiya wî çi derdê wan çi ye? Nexweşiya wî çi ye va çi îlac mesela îcab dike. Gorê wî yanî hikûmet olarak bira yanî li mêzek vî heywanî yanî em dê. Û pir bihalixî jî yanî torba yê mîro heftê heştê kaxete pireyî. Kî çi heftê heştê ye? Torbê yem. Êm êmê wê ne? Erê kêmî 80 hezar tune yarê. Ce anuka milyar û 150 tişk wa kîlo ye. Kîloya şîrê me milyar û nîv ye ya. Kîlok pîvazan dikirin 10 milyar. Kîlok pî kirin 10 milyon. Îsotan dikirin 12 milyon. Û şîr bi yekê ye. Şîr bi yek û nîvê yani yani hew qasa jî dibe mi yani. Nav xêr keko? Nebî. Kekê Nebî divêje berpirsyar kî ne? Weke bêtar divêjin ji wan re. Ew werin mesela li heywana binerin işte pez bi, dewar bi, çi bi. Ka nexweşiya wan çi ji ber ku divê nexweş jî dikevin û telef jî dibin yanî dimirin ez bawer im. Dimirin ez bawer im ke ew nemirin jî qarik û berxê wan gelek ciya me û bihîstiye Xwe te çi dibin ew dimirin. Ew jî zirarê dibin. Erê ew jî ne werê. Erê vir jî ban dike ji xwe de berpirsyar kî bî wer min. Yanî tişkî wiha ye bi rastî jî yanî serê xwe naêşîn û guh nadinê. Ev heye ji bo çi ye guh nadinê ke ku biya te? Ê welekî em jî fehm nakin ji bo çi yanî gerekî ji wan re jî daha kar ba yanî wata kî hikûmet olarak va yardima bikira ji wan re jî daha ew bû. Daha heywan yükselmiş dibû daha di piyaseyê de heywan pir dibû daha belkî Goşt jî biketa yanî. Goşt jî erzan dibû, hirî jî erzan dibû û şîr jî erzan dibû, penêr jî erzan dibû. Xweta ke ev ana nebe ew çawa bibe ya ji derv bînî ya ji wekî din ê vêjinê wela wê şîr û penêr jî. Zaten em dibîzin yanî ji derve 70,000, 100,000, 50,000 heywan tê yanî. Yanî ê xwe ne miqate ne îja ji derv tê. Ê xwe ne miqate ji derve tê. Yanî halbûkî wata em ê xwe ya tişmîş bikin besî me yanî. Hewceyê ji derv jî nake me. Yanî ji derve na yanî. Îthal na yanî. Em ê îhrac bikin yanî. Ji. Serê dunyê tînin. Va li ber we heyî. Lê ê xwe miqate bin. Yani em dibêjin îçî Tirkiyê de li heywanê xwe miqate bin lê mêzekin yetişmîş bikin î cawa îtihalat nake yani. Em dibên çi em dê Xwedê çêke keko. Gotinek te dawî hebe em waya jî bigirin. Em ê xatir ji te bixwazin. Ser çava. Gotinek te hebe dawî. He? Bo gotinek te dawî hebe. Son gotinê me em viya dibêjin yani em divê birayinekî hikûmet diyarlî be bira li me mêzeke bira va heywan nekeve yani. Baş e mala te ava bi xatirê te. Bextê te me kadî were dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema dilêm bû behra xema lê nazo. Tu çi digerî lê bo min bêje dora havîl kuçema dora. Xaltî merheba ji te re tu ku tê tu ku der. Wela waz qerebaxçe têm ez hatim dikanê. Erê te çi kerî? Wele min ke eşya yanê şinayî kerî a hûsê û porteqal û. Erê te bi çi kerî? Bihayê me sîm 40 milyonê me kerî. Wela te te çi ji kerî te sîr kerî? Erê wele sîr. Kîloya sîra bi çi bû? 5 milyon e 6 milyon 7 milyon e. Tu nizanî? Wele emî kî emî me lê kitin. Ev çi ye? Ya jî leymûnê porteqal sêv. Erê di wana kîloya wan bi çi bû? Kîloya wan e 5 milyon bû. Erê. Ê çawa erzan in buhayê? 5 milyon kîlo xiyara 5 milyon e. Erzan in buhayê? Buhayê. Buhayê. Tiştê ma tê kerî ne? Nola tiştê wakim qebûl nake. Em A te van tiştana te bi 40 milyonî kerî. Erê. 40 milyon zêde wele 45 milyon e kirî. Erê. Erê. Buhayê tu dibêjî? Wele buhayê. Wele wekî na van ne qanûn e van ne ew e. Wele. Îca tu vana ana de vim malê. Erê ez dibim malê. Belê. Zarok çend in? Wele zarok giciyênê ez û karê xwe û keçik xwe em tenê ne. Vaya ji bo we ye. Erê va bo me ye. Ji xwe ki zaroka ji bive. Erê lankê ji min cihêne. Erê. Lê li gund in. Li gund in. Na hin gund in hin Anqarê di şixul çopê dan. Çopê di karê çopê nerezan çi te hal e. Reziliyayî. Yanî kar ne heybe xaltî çi kar be merê de Çopa ha çopa xelkê de. Merê merê motajî keskî nebe awaya eyb e bi rastî a eyb û a. Çok şükür ji xwe dişixulin. Li Stenbol in? Erê li Anqarê ne. Erê du malê wan jî li wir in. Siheta wan xweş. A wele ez û karê xwe û keçim der mektebê em li vir an. Ez û karê jî nexweş in. Xwedê şifa bide derbasî be. Xwedê ji te razî be. Ê zaro car carna tên ba we? Erê erê tê ma. Yani hedayê ser me yî. Tu jî çûyî Enqerê? Erê ez çûm Enqerê. Enqerê xweş ya gundê te xweş? Gundê me daha xweş. Wele. Ê baş e barê te heye em naxwazin te zêde bisekinîn. Tu derbas dibû me got em çend gotin avter bikin. Wele awa kî wele awa kî derbasî nabe. Wele her tişt bi halixê em pê re çûn toxtor em çû bazarê tew tişt neda kirî. Wele tiştik neda kirî. Li ku kîja bajarî? Li Diyarbekir. Ez çûm toxtor ji wê hatim bazarê. Tew tişt neda kirî kulya firinga pênc, kulya xiyara deh milyon bû. Kulya behcana pênc milyon bû. Tişt neda kirî. Yanî dîsê gund baş in ha xaltî. Wele me tişt nekirî min got em her ji xwe gundê xwe dikanê xwe re bikirin. Wele me tişt nekirî. Mesela qene bi gund heywanê me rê hebe heywanê we hene? Wele heywanê min tune. Ez û karê xwe tenê. Qet tune. Ama mirîşk jî tune mirîşk jî tune. Hene. Mirîşk hene. Qene bi hêkê we ji malê yî. Erê ha qene me ji malê yî. Wele yani heywanê gunda heye yani ez û karê xwe tenê. Bajar yekcarî zehmetî jiyana wê bi rastî jî. Wek ana mesela te got Hêk ji malê bajarê jî hêka dikerre yanî. Yani heywanên me hest yani ji xwe re heywanên me tuje em ca ji xwe mêz dikerrin. Em wetayî ji tu efa nabin. Em ji xwe re yani ewa dike. Ê baş xaltî. Li xwe miqate be. Xwedê bi rehet. Merheba ser çava. Çawa ne baş in? Sax be Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî tu baş î? Bera sax be. Ev ereba te ye, seyara te ye. Ser çav erê wela me ye. Em li ba wê sekinîne. Tu karê ajovaniyê dike. Tu jî pê çi divûtînî, barê te çi ye? Wela em pê derin ji Diyarbekir qumê dînin, em ji gundiya re qumê dînin. Em gundî xamaniya çê dikin, em deri dînin. Zehmet e hinkî îşê me, îşê me barê me giran in. Em ji va. Ji Diyarbekir ji çem qumê tînin ne? Wela derî çem stoq hene, ji stoqa em derin. Em darin pêşin dikirin û em dînin bi deyn didin gundiya. Wela zehmet îşê me. Yanê pir zehmet. Hûn pera didin lê hûn bi deyn didin. Erê belê em derin ji wira pêşin dikirin û em dînin bi deyn gund bi deyn didin û ê duwê 10 ro ê duwê 20 ro û wer hasilî. 10 roj 10 roj derit du meha. 10 roj derit du meha derit salkê ew wela îne minkî îşê me zehmet e. Erê wela. Ê xwe tak mesela hûn pera nastînin. Îcarê ê ku mesela we jê qûm standî hûn cara duda ez bawer im xwe tak ku hûn pera nedin nema karin bistînin. Na wela nadin ew jî nadin yanî em em yekcana yek çemeka em hal dikin çekê we'delî em didinê ew jî me îdare dikin hema zor yanî îşê me zehmet e. Ew giran mesela barê me giran in ê mesrefa ereba pir in mazot mazot em va deviya mesela berê min bi milyarkê tije dikir an ku bi milyar û nîvkê Bi milyar ku hefsidî tije dibin. Erê cem debi debiya te çend lître keko? Debiya me 280 lître. Erê 280 lître. Ana te got bûyî çi xwestî xwe te da. Milyar ku 700 milyon tije dibe. Wela berî sedî sed ama bê sedî sed. Sedî sed hema hema zematî wela. Berî berî viya me milyar ku sedî milyar ku 200 me tije dikir. Anuka milyar ku 700 yek ku 800 em tije dikin. Îca lastîka wê yê. Ev lastîkana me berê ev lastîkana me berê dota wan bi Sê milyara dikirîn an ku bi çar milyar nû pênc ara çîne. Xwe biha bûye. E wela yanê ji sedî pênce zem hatî ser eyn. Erê wela. E mesela keko vî sal çend sal tu vî karî dike? Wela îsal du sal ez vî îşa dikim. Erê. E du sal beriya wê te çi dikir? Wela beriya wê ez li Îstenbol û li Anqarê me xurde îşî dikir. Çend sala li Îstenbol û çend sala jî li Anqarê me îşê xurde dikir. E ew kar baş bûye ev kar? Wela ev ew kar qezenca wî belkî daha zêde û ev li ber malê diye eyn Qezenca wî kêm jî em divê bira li ne li xurbetiyê û bira li vê derê û bira li ber malê û em daha kêfxweş dibin waya. Welatê xwe bi nav zarokê xwe cem merivê xwe. Wela heyata me wekî di em 15 20 sala gil xurbetiyê derbas bû. Ewa sal du sal em vî şa dikin em divê yanî ewa me bira li ber malê û bira em divê bira nanzikê û bira li ber malê û. Ê baş ke ku gotinek tê dawî hebe moye jî bigire min xatir te. Ji te razî wela min got a îşte heyat palixî heye. Ha vî îşê me em vî îşa dikin ew jî yanî durma nuqtasinde ye em nikarin. Ya qet û ew giran mesref giran in em nikarin. Yan tu divê jiyan zehmet bûyî ne were? Em der pêşin dikin û bideyîn didin. He wela. Ya ana deynê te nav wan heye? He wela heye eyna gul. Em li vir em li vir bank bira deynê xwe bidin. Wela bank bankê êlê mayî bira bidin zanin zatî. Zanin ne? Erê zanin. Xweda ku deynê xwe nadin ji xwe ya gundiyê nav çi bû keko? Navên Burhan. Kekê Burhan ji xwe ya merivî merivî wî ne, ya cîranî wî ne, ya gundiyî wî ne. Mesela em qêmîs naxwe jê bixwazin jî tu gi mervatînê gi nas in. Ya way bi saya we de em ê way qê fehm bikin. Ew gotin heye keko, tey divêjî divê ya ma min reviyanê, ya ma min perê te xwariyê. Ya ma min perê te xwariyê, ma ez reviya min. Ma em gundiyê ev in, ma çer bî. Ma çer bî em divê ma salik derbas bî, ma şeş meh derbas bî. Zehmet waya ya. Ew gotin li her derê ye ez bawer im ne were? Her derê ye. Belê li vir kekê Buran ban dike ê deynî wî hebe salek bûye ya bidinê ew jî ye nema kar karî tekerî wî nazî vir tekerî wî nazî virin teker. Doş nabe doş nabe. Belê keko xwe muxate be Xweda teva îşê te be Xwedê berketê tê xê înşallah. Xwedê xatirê te ye. Belê temaşevanê me hêja wek hûn dibînin xortê gund jî li vir in, li hevdû civiyane. Ez bawer im bi gogê dilîstin. We bi çi dilîst? Topê. Topê gogê dilîst. Hela wer vir xorto wey çavê wî çi xweşik e ya viya. Çavê te kesk e şîn e? Kesk. Kesk e. Aa navê te xêr? Rotînda. Hoo navê wî çi xweş e ya Rotînda. Heva Soro Soro ji ber. Soro navê te? Müslüm. Müslüm. Ê te? Umut. Umut dîjarê min bi bîst go hinek ji we dengê wan xweş e. Kî dengê wan ava xweş e? He? Hey Yaqûb xweş e. Yaqûb bala wer vir. Îca hûn çi dikin li gund Rotînda? Rotînda navê te xweş ez bi te re. Hûn li gund çi dikin mesela? Ana hûn çi dikin? Topê dilîzin. Topê dilîzin. Wekî dê lîstikê we çi ye? Tenê tenê gogê hûn dilîzin. Erê em pir topê dilîzin. Wekî tiştekî tu tune? Na em pir tişt Ya xwe tam zaro bûn me hezar tişt dilîst hezar lîstikê me hebûn. Nizam. Em mesela xar me me xara dilîst me ew ke da dar û qîtik dar û qîtik we ne seqlambaçê veşartok e navê wî. Veşartok tu xwe vedişêrî ya veşartok. Em camî de veşartok we dilîzin. Veşartokê he? Erê hinda camiyê. Nava camiyê he? Belê. Dengê kê xweş bû? Neyê min xweş. Ka em pevr stranke bibêjin. Ez ê jî bibêjim. Hûn bêjin kîjanê ez em ê pevr bibêjin. Belê xortê gund hîn jî tên. Merheba ji werin xêr hatin. Hûn ji ku tên? Gogê li. Ka wela bi navê te xêr? Merme Berat. Berat te kîjan stranê ji me re vêjî? Ez tu em ê pevr bêjin. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Carek nîrî dûr keniya dîsa wenda bû. Li pê ketin min ê zarî xewna şevê bû, xewna şevê bû. Bavê min çû ah negihîştîmê xewna şevê bû. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Darek nûrî dûr keniya dîsa wenda bû. Di pê ketim min ezarî xewna şevê bû xewna şevê bû. Bavê min çû ax negihîştimê xewna şevê bû. Ka çepkê we çepkê we ka çepkê we her bijî ji te re. Bisa ev e ev e. Em zarok bi me jî vana pir çê dikir ya. Hala bê difiri ve ya hala bisek ez binerim. Hala bê çawa difiri hala bisekin. Hala bis hala bis hala bê difiri. Hala hala. Aha wala. Te çi vê te stran bêje. Yarî min dîdeyî. Kurmancî te bêje kurmancî. Kurmancî. Oo kime? Eee kime? Hadi kurmen, seni kurmen. Her bijî, her bijî, her bijî. Belê ka em ê bijorin. Bi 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 xatirê we hadê bi xatirê we hûn goga xwe bilîzin berdewam bikin. Xatirê we. Roderket pêza gunda lê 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 rindikê Dema zemanê rinda way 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 qurbanê Dilê min agir pêket lê lê Diko merhaba ji te re. Merheba ser çava bê. Çawa yî tu baş birê min? Xwedê şerez û çer. Bira sax be ez jî baş im. Xortê gund te. Navê xortê gund çi ye? Cîhat. Cîhat tu li gund çi dikî, çi heyî, çi tune yî, karê te û barê te? Wala ez qehwê min dişoxrim. Ha qehwa we heye? Erê. A tu dişuxile ya ew? Dişoxrim. Tu dişuxile na te yanî ha? Na. Ha. Ê baş tu çi xwe distînî rehme? Baş e ya na? Baş e rind e derbas. Erkçan. Hela te erebel te neqelibê. Na. Ba. Baş e. Ser çava keko. Ba jî sebzeciyê gund e. Wala fîkî difiroşe. Erê. Kam ber wî jî dihere na min. Keko tu çi difiroşe? Tu bê çi jî difiroşim? Meyve sebze difiroşim. Wala. Ha mesela. Dilxwazniya we? Tu hejîr hene? Hejîr tune. Ne wextê wê ne? Ne wextê wê. Porteqal û sêv. Sêv e. Mûz. Külya külya em vên porteqala bi çi ye? Külya porteqala yek û nîv. Yek û nîv. Wala em vê firingî çawa ye? Firingî ne rind durum. Kîlo 6 milyon. Kîlo 6 milyon. 6 milyon. 6 milyon. Erê. Buhayê ya. Wala buhayê. Rehme em ji kes kîr navê tu bi çi distînî? Em. Kes kîr navê nava mutem ne kes nabîsa. 5 milyon. 5 milyon. Erê onka ji ger ji Amedê têm. Ji Amedê. Erê onka ji halê têm. Kîlo xiyar û firingiya 5 milyon. Li piyaseyê 6 milyon. Ê xwe te difiroş navêjin buhayê te difiroş kari firoş. Navroşin. Divê buhayê gorê havînê buharê û onka mesela yanî onka buhayê. Yanî tu ne ji vî gundî ne tu ji Amedê tê. He tu ji virayê tu çû halê te fîkiyê xwe kirt û cetana difiroşt li gund. Aynen. Te bi deyn didî ya na? Wala abê deyn, pêşin. Te deyn te da, te kengî perê xwe distînî? Ya abê de baxlê milet e. Mehek, du meh. Ê law sal hey me rê heyî mîn deynê min sal kileyî. Tabî. Ê nadiqey. Ya de aras radire. Tabii. Carna carna he. Carna carna. Xwe ta nedi yani xwe ta nedi tu nikaribê ka jî bi zorê jî. Ya wala dikevim ka. Wala ge tu soğukkanlı vî şerra. Yani tu divê ka lê ew nade. Ew jî ber halê xwe dire. Ew jî divê masrefiya min ya. Erê masrefiya min. Ê baş keko em zêde te nesekinînin. Sax bi mala te ava. Wala te hat sekinî me got wala bê tu çawa dikî. Ê baş cî hat me got em bipirsin hala xortê gund jî çawa ne çilo ne em te rasatin. Em divê mala te ava. Xwe miqate be gotinek te yê dawî hebe? Na sax be spas dikim. Bi xatirê te. Oxir bi ser çava. Hadê xatirê te. Belê temaşevanê me hêja em li gundê Dehla Reş bûn. Dehla Reş ê girêdayî navçeya Rihayê Girê Sor. Em hatin kaşê gund, girê gund. Me xwest ji vir jî hûn gund bivînin. Bi rastî jî gund pir mezin e. Xwe tak mere li neri ser pehnayê, ser dirêjeyê hema bi çi hawî bi jî mezin e. Ji ber ku em vêjin mesela her malek hewşa wê jî fireyî. Ji xwe gund bê hewş nabe. Hewş em vêjin dar û berê xwe lê çin heywanê xwe mesela em vêjin ajal e, sêwan e bera didin. Bê hewş jî nabe. Me xwest bi vî hawî jî hûn bivînin. Îja demek me jî ji ber ku heyî em ê bernama xwe biqedînin. Em dê li heya bernameyek dê bimînin xêr û xweşiyê û bi xatirê we teva.